Bibêje me, ji bo me caiz e ku em bacê bidin Qeyser an ne caiz e? Ka zîvekî bide min. Îsa ji me re bêje. Ma ev sûret û nav yê kê ye? Yê Qeyser. Naxwe tiştên Qeyser bidin Qeyser. Tiştên Xwedê bidine Xwedê. Wî xaç bike! Erê, wî xaç bike! Paşve! Paşve! Şunda here! Rê bide! Wê here! Here rêya xwe! Çima hûn cefayê didin wî? Wî berdin, ew Mesîh e. Wî tiştek nekiriye. Werîs bibire. Tu rêje wê. Zû were. Zû! Ev cil yê bawermendekî mezin e. Bila berde. Bihêle, neçirîne. Em ê wiha bikin. Em peşk bavêjin. Di zû biqedînin. Ya bav li wan negire. Çimkî ew nizanin çi dikin. He, de vêca kerameta xwe şanî me bike. Ger tu Mesîh î, de xwe xilas ke. Wî yên din xelas dikirin, bila xwe jî xilas bike. Ma tu ne Mesîh î, xwe xilas ke û me jî. Ma tu ji Xwedê natirsî? Ew di bin eynê hikimî de ye. Lê lê wî ti xirabî nekir. Dîsa tu bêyî min bîne bîra xwe. Ez ji te re dibêjim. Te îro min re di bihiştê de bî. Bav. Ez rihê xwe dixim destên te. Ez jiyana xwe didim da ez wê dîsa bistînim. Tu kes wê ji min nastîne. Lê bi daxwaza xwe ez wê didim. Ez dikarim jiyana xwe bidim û wê dîsa bistînim.